Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu hûn tev de bi xêr hatin ser çavan hatin gelî temaşevanan. Ji sûretê Rûm em gihana ayeta sih û sisê. Sûretê Rûm ayet sih û sê. Gelê temaşevanan xêra xwe parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin bila xêra we be înşellah. Rabbê alemê behsa exlaq û tebîetê kafira dike. Wextê ku tengayî, bela, xela, musîbet, nexweşî bi ser kafira de tê a çawan in û wextê ku nîmetek, xweşiyek bi ser wan de Allah Teala bişênê hingî çawan in wê behsa wê kê. Dibê we îza messe ennasa Wextê ku bi ser wan însanê kafir de tê zurrun şiddetek, tengayîkek, nexweşîkek, belakek de'ew rabbehum dua ji Rabbê xwe dikin. Gazî û hawara xwe li Allah Teala dikin. Munîbîne îleyhî û li Allah Teala divegerin, berê xwe didine Allah Teala û berê xwe nadine ti kesî dî. Watê ku şiddetek, tengayîkek, zehmetî, bela, musîbet, nexweşî bi serê va kafire de tê, berê xwe didine Allah Teala, li Allah Teala divegerin û dua ji wî tenê dikin. Lê summe pişt re Îza ezaqehum mînhu rehmeten wextê ku bi wa bidê zewqkirin ji teref xwe rehmekê, wextê ku êdî Allah Teala rehmeke xwe, nîmeteke xwe bi wa bidê zewqkirin, yanî baranê, xweşiyê bi ser wa de bişênê. Îza ferîqun minhum qismek ji wana bî rabbihim yuşrîkûn şirîka ji Rabbê xwe re çêdikin. Gava şiddetek, tengayî, bela, musîbet û nexweşî, giranîkek bi ser wa de tê, dua ji Rabbê xwe dikin û li Rabbê xwe divegerin. Lê wextê ku Allah Teala ji cem xwe rehmekê, nîmetekê, weke baranê, qenciyekê bi wa bidê zewqkirin, qismek ji wana dîse çi dikin? Şirîka çêdikin. Liyekfurû bîma ateynahum. Ji bo ku bi va tiştê ku me daye wan bibin kafir, yanî nankoriya va nîmetê ku me kirî, me daye wan nankoriya wa dikin. Yanî ma qey me ev tişt anîne serê we ku hûn nankoriyê bikin, hûn bibine kafir. Îdî Allah Teala dibê fetemetteû del keyfa xwe mêzênin fesewfe te'lemûn hûn ê peyre zanibin. Del keyfa xwe mêzêne çend rojê dinyayê ew hûnê peyre zanibin ji xwe re ev bû tehdît hûnê aqûbeta vî tiştî hûnê zanibin. Yanî Em enzelna aleyhim sultanen Qey me delîlek, sultanek me bi ser wa de şiyandiya û fehuwe yetekellemu û ew delîl diştexilê bîma kanu bîhî yuşrîkûn bi wan şirîkê ku ji Allah re çêdikin. Ya ma di destê wa de delîlek heye. Qey me delîl, sultan me ji wa re şiyandiya ku êdî ew sultan Yanî ji wa re diştexilê xeber didê bi wan şirîkê ku ji Allah re çêdikin. Na, tiştekî wilo nîne. Me ti delîlek. Me neşiyandiye ji wan re. Di destê wan de ti delîlek nîne ku bêwele şirîka ji Allah re çêkin. Erê. Lê we îza ezeqne nasa wextê ku em bi va însanê kafir bidine zewqkirin rehmeten em rehmekê, nîmetekê em bi wa bidine zewqkirin ferîhû bîha pê bitir dibin, ser xwe ve diçin, kêfxweş dibin. Yanî kêfxweşiya bitirîtî ne ku yanî şikrê Allah Teala dikin. Ve în tusîbhum seyîetun û eger seyîekek yanî belakek, şiddetek bi ser wa de were, bîma qeddemet eydîhim ew jî bi sebeb wan gunehê ku kirin, wê kufrî û şirka ku kirin, îza hum yeqnetûn ji rehma Allah Teala bêhêvî dibin. Ê kafir wilo ne, lê kesê bawermend Gava nîmetê Allah Teala lê bûn şikir bikê û gava bela musîbet û tengayî, xela û nexweşî bi ser de hat, hêviyê rehmê jê bikê û li ser wê tengayiyê sebir bikê. Misliman gava xweşî bi ser de tê şikir dikê û gava nexweşî bi ser de tê sebir dikê. Ava her du hala de jî jê re xêr heye. Lê kafir ne wilo ye. Gava Xweşî bi ser de tê bitir dibe ser xwe ve diçe û gava bela jî bi sebeb gunehê wî bela hate ser ji rehma Xwedê bêhêvî dibe. Belê. Ji Mislimanan re ne wilo ye. Mesela hedîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê ve îza aradallahu bi ebdiha şer ve îza aradallahu bi ebdiha el xeyr wate ku Allah Teala ji ebdê xwe re xêrê bixwaze Eccele lehu'l uqubete fid-dunya, hê li vê dinyayê cezayê wî di diyê de da qene bimênê bêguneh herê huzûra Allah Teala. Lê wextê ku Allah Teala şerrê jê re bixwazê yê wî bigirê tevlî gunehê wî tiştekî nayêne serê wî nayêne serê wî wextê ku êdî mir roja qiyametê cezayê wî bidê da. Yanî ê kafira ê zalima cezayê wa dihêlê giran roja qiyametê. Vê ayeta pîroz dibêje çi? Dibê Wela tehsebennallaha gafîlen amma ya'melu zalîmûn. Hesêb neke, zan neke kî ku Allah Teala ji kirinê va zalimayî gafil a. Nebê wela heyeca Xwedê jê nîna. Innema yuaxîruhum liyewmin teşxesu fîhil absar. Allah Teala wa taxîr dike, wa dihêlê ji rojeke wilo re ku çav tê de wilo bitirsin. Ha. Çi kul û derd û êş û zehmetî û te'b bi serê mislimanekî de were, ew ya dibe kefaretê gunehê wî, heta ku strîkek jî di ningê wî re here. Û bela jî wextê ku hatine serê me, ew bi sebeb wa tiştê ku me kiriya. Wema asabekum min wema asabekum min musîbetin febîma kesebet eydîkum. Bi sebeb wa tiştê ku destê we kirî. Yanî çi were serê me, ev bi sebeb wa tiştê ku me bi destê xwe kiriya. Belê. Xwedê jê razî be hevalê Mustafa van ayet û hedîsa têne bîra me ji me re dişênê Xwedê jê razî be. Ewelem yeraw ma qey nabînin ku ennallaha yebsutu rizqe limen yeşa ve yeqdîr. Allah Teala rizq fereh dike ji kesê ku bixwazê re rizqê wî fereh dike û yê hineka jî rizqê wa teng dike. Înne fî zalîke le ayatin li qewmin yu'mînûn. Ji qewmekî ku îmanê bênin re di vir de gelek ayet hene. Yanî Allah Teala rizqê hineka çima fereh dike hineka teng dike. Di vir de gelek ders û îbret ayet hene. Qewmekî ku ehlê îmanê bê wê ders û îbret jê bigire. Lê ku îmana wî nebe ders û îbret jê nagire. Featî zel-qurba heqqehu, Bide eqrebaya, heqqê eqrebaya bide we. Yanî qenciyê pê bike, sila rehmê bike, bi sera lê bide. Wel miskîn û heqqê miskîna jî bidiyê de. Webne sebîl. Ê rêwengî, ê ku di rê de mana. Zalike xeyrun lillezîne yuridune wechallah. Ev ya çêtir e ji kesê ku riza Allah Teala, ê ku riza Allah Teala bixwazê ev jê re çêtir e. Heke win riza Allah Teala dixwazin, nexwe heqê eqrebaya bidinê, heqê miskîna bidinê, heqê rêwengiya bidinê de. Fêmûm? Ve ulaike humul muflihun û yê di kar û qezenc û xilasiyê de jî ha ev in. Ve ma ateytum min riban ew tiştê ku we faîz we daya. Ve ma ateytum min riban ew tiştê ku we hediye kiribê. Û ji bo faîza wê tu tiştekî zêdetir jê bistênî. Liyerbu fî emwalin nas deqena karê bike. Yanî ew bêjê ez ê faîz ez ê perena bidime hineka ji bo ku zêdetir bidê min dibê deqena zêde bibe fela yerbu îndallah ew li cem Allah Teala zêde nabe. Vêga riba mana zêdebûn. Navê faîzê bi erebî dibê riba. Riba mana wê çi ye? Zêdebûn. Yanî ew dibê ez ê mesela milyarekê bidim bila milyar û nîv li min vegerê. Ew zêdebûnê dixwazê lê belê li cem Allah Teala zêde nabê. Wa ma ateytum min zekatin lê tişta zekat ku hûn bidin turidune wece Allah ku hûn ji bo riza Allah Teala hûn bamê zekatê bidin fe ulaike humul muz'ifun Ha awana ê ku sewaba xwe qat qat dikin û zêdetir dikin. Gava tu zikatê bidê, tu sedeqa bidê ji bo riza Allah Teala ne ji bo ku zêdebûn yanî welew hediye jî bê tu ez ê tiştekî hediye bikim ji yekî re ji bo ku êdî ew jî tiştekî li min vegerênê. Erê ne faîz ez ê tiştekî jê re hediye kim deqene ew jî tiştekî bidê min. Ew ya li cem Allah Teala kar nake. Fêmû. Lê tu zekatê bidê ji bo riza Allah Teala bidê ew ya wê qat qat xêra wî li cem Allah Teala wê bibînê. Allahu lezî xeleqekum ew Allahê ku hûn çêkirine xuliqandine. Suma peyre rezeqekum Allah Teala rizq didê we. Suma peyre yumîtukum we dimrênê. Suma peyre yuhyîkum we sax dikê. Hel min şurekaikum men yef'alu min zalikum min şeyin. Evan şirîkê we ku hûn dikine şirîkê Allah Teala yek ji we karê tişina ji vana bike. De ka bila ew şirîkê we. De ka bila. Bila ew jî Bixulqênê, rizq bidê, hineka sax bikê, hineka bimirênê. Ya van serok û mezinê we, wan îlahê wey sixta, ku hûn ji wan re taat û îbadet dikin, hûn qanûn û nîzamê wan li xwe qebûl dikin, ya karin tişna ji va bikin? Nikarin. Subhanehu we teala emma yuşrikûn. Allah Teala î bilind e. Paqijî jê re bê, ji wan ê ku şirîka jê re çêdikin. Ew şirîkê ku ji Allah Teala re çêdikin, Allah Teala ji wan pak û munezzeh e û î dûr e, î bêrî ye. Zahara el-fesadu fil-berri wel-behri, Fesadî, nexweşî, fitne, xela, bela, musîbet li bejê û li behrê eşkere bûye. Yanî li bejê jî û li behrê jî. Fesadî, fitne, xela, nexweşî, bela û musîbet eşkere bûye. Ji ber çi? Bîma kesebet eydîn nas, bi sebeb tiştê ku însana kirî destê wan. Bi sebeb tişta ku destê însana kiriya. Yaw çi bela û musîbetê ku werin ew bi sebeb tiştê ku destê me kiriya. Îlle teliya însana tê de heye. Allah Teala deprema bişênê, zelzela bişênê, bela bişênê, xelayê bişênê, herba bişênê, kuştinê bişênê yaw nexweşiya bişênê çi bişênê bi sebeb tiştê ku em bi destê xwe dikin. Em bi destê xwe em dikin ku Allah Teala va belaya bi ser me de dişênê. Di sêrî de Go em zulmê dikin. Zulma çi? Şirîka ji Allah Teala re çêdikin. Zulma mezin ku şirk a. Yanî qanûnê Allah Teala qebûl nakin, ziddî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin. Heqê hakimiyetê ji Allah Teala disteynin, heqê hakimiyetê didine însan ne weke xwe. Zulma mezin ev a. Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê wextê ku emanet winda bû li benda qiyametê bin, li hêviya qiyametê bin. Eshabiya got ya Resulullah, got ma windabûna emanetê çilo çêdibe yanî çawa emanet winda dibe? Got wextê ku îş û kar hatine teslîmkirin ne ê got layîq a, ne xweyiyê wî ya. Yanî vî îşî heq nake tu wî dikê wezîfedar, tu dikê destê wî de. Ê got ne layîqê wê wezîfê ne, ne layîqê wî îşî ne, tu wa dênê ser serê wî îşî ava Emanet winda bû. Inna Allahe ye'murukum en tu'eddul emanati ila ehliha. Allah Teala emrê we dike ku hûn emaneta teslîmî xweyî bikin. Bê çawa gava ev tas ya yekî ye bi emanetî li cem te gava xwest tu mecbûrî bidiyê de ev emanetek e. Eynî wilo yekî ku wê wezîfê heq neke Divê ku tu teslîm nekî. Kê ji vê wezîfê fêm dike, divê ku tu teslîmî wî bikî. Emanet e. Divê ku tu wî teslîmî xweyiyê wê bikî. Mesela yekî ku ji îşê ceyranê fêm nake, tu wî dêne ser îş û karê ceyranê ava çênebû. Yekî ku ji îşê zîraetê fêm nake, tu wî dêne ser serê zîraet û çandinî û cuhtiyê çênabe. Yekî ku ji înşaata fêm nake, tu wî dêne ser serê muhendis, tu wî bikê muhendis, ava îş wê xirab ê. Yekî ku ne alim bê, ji îslamê fêm nake, tu wî bikê muftî, tu wî bikê mala, ava îş wê xirab ê. Yekî ku ne textor bê, tu wî bikê textor, ava wê îş xirab bê. Yekî ku ne musliman bê, Ne teqwadar bê, ne yî êdil bê, tu wî bikê serok û mezin ser serê milet tu wî bikê şivan wê îş xirab bibê. Her emanet dibê ku tu teslîmî xwe yê wê bikî. Feymû gelî temaşevanan. Ha êdî fesadî, bela, musîbet li bejê û li behrê eşkere bûya bi sebeb tiştê ku destê însana dikin. Liyuzîqehum ba'zellezî emîlû. Allah Teala wê bi wa bide zewqkirin hinek ji wa tiştê ku kirin. Leallehum yercîûn. Yanî ji bo ku vegerin, hêvî heye ku vegerin, wê Allah Teala car carna bela musîbeta bişêne ser serê wa ku ji xwe re tobe bikin vegerin. Wextê ku êdî tobe nekin wê bi timametî Allah Teala yê wa bêhlakê. Ma ana ne wilo ye. Ev dewletê Rojhilata Navîn ê ku miletê wê piçekî misliman, ji xwe dewlet ne dewletê îslamê ne, milet piçikî misliman e. Me dev ji qanûna Allah Teala, me dev ji vê Quranê berda, me çû qanûnê Ewropayê layîqliq û demokrasî, komunîzm û sosyalîzm ya wa, qanûnê Îsvîçra, qanûnê Fransa, yê Îngiltera, yê Almanya, Qanûn û nîzamê wa, îslam û sozreşima wa, pîsîtî û fehşatî û çepalî û bêedebî û bêheyaya wa me anî nav xwe û ev Quran ku anayasa me ji nav xwe rakir, me çû anayasayê kafire anîne nav xwe de. Allah Teala jî va bela musîbeta bi ser serê me de dişênê. Zalim museletî ser serê me kina û em bi xwe bi xwe Allah Teala me berdaye hev, em bi xwe bi xwe jî Allah Teala me bi destê me me ceza dike û bi destê zalimê kafirê Ewropa, Amerîka û Îsraîl, NATO, Birleşmiş Milletler jî me ceza dike. Mezina her sal her carê wê bela were serê welatekî mislimana. Ana welatê Sûrî beriya niha bi deh 15 sala ma ne di xweşiyê de bûn di rehetiyê de bûn. Kêf kêfa wa bû. Şer û pevçûn wê de nebû. Mezina ana kevir li ser kevir nemaya. Nîvê milet yê go mir, yê go hate kuştin, yê go sirgûn bû, yê go di behra de xeniqî vir û dera dinê de. Em ji xwe re ji wan îbret nagirin. Em nabe yaw ka em li xwe vegerin, em tobe bikin, tiştê go îdî wa kirî em nekin. Eynî em û ew ferqa wa ji hev tune ye. Li Iraqê eynî wilo, li Afganistanê eynî wilo, li Libya eynî wilo, li filan deverê, pêvan deverê eynî wilo. Dora wan bû siba îdî dora me ye. Eynî zina di nav me de heye, çîplaqbûn û rûtbûn û tazîbûn di nav me de heye, faîz, qumar, îçkî di nav me de heye, fehşatî û çepelî. Qanûnê beşerî, layîqliq û demokrasî, komûnîzm, sosyalîzm di nav me de heye. Di va TikToka de, di va televîzyona de zilam û zilam pevre pîsîtiyê dikin, milyona xelk wa taqîb dikin. Vî tiştî normal dibînin. Va dîzî fîlmiyê fehş û çepel, pîs, bi malbatî, xuh û bira, bav û keç û jin û ew aqreba, heta mêvanê wa yî xerîb, keçxatîk û keçmetik û keçap û û zava û diş û nizam çi aqreba di malê de liv digihêne hev. Dîzî fîlmiyê wa. Ev dîzî fîlmî qenalê televîzyonê dîzî fîlmiya dilîzî wa tiştê fehş û çepan û bi hev re li wa dîzî fîlmiya dibêjin normal tê ji wa re. Normal e. Vî tiştî ecêb nabînin. Vî normal dibînin. Ê helbet wê Allah Teala bela musîbeta bi ser me de bişîne. Allah Teala dibê welen terza ankel yehudu welen nasara heta tetebi'a milletehum. Dibê ne Yehudî û ne filah. Yehudî û filah ji te razî nabin ya Muhammed. Heta ku tu nedê pey dînê wan a. Tu bi timametî tu xwe weke wan lê nekê, tu neçê ser dînê wan a, ev filah û Yehudî, Yehudî û filah ji te razî nabin. Amerîka û Îsraîl, Yehûdî û Fileh, Ewropa, ew ê kengî ji mislimanan razî bin, heta ku xwe weke walê bikin, hene ser dînê wan a. Ava me wilo kir. Mesela em çûne ser dînê wan a. Layîqliqa wa, demokrasiya wa, pîlajê wa, pavyonê wa, dîskotê wa, kerxanê wa, qanûnê wa yê beşerî hemû me anîne nav xwe û di dewletê ku dewletê Rojhilata Navîn goye misliman in, Qanûnê wan anayasayê dewletê yönetima wana ne bi qanûna Allah Teala ya, ne bi vê şerîetê ya, bi qanûnê beşerî ya. Bi qanûnê beşerî hakimiyetê û yönetimê dikin. Qanûnê Allah Teala radikin. Divê bila ji miriya re were xwendin. Ev Quran ji bo miriya were xwendin û hew. Yaw temam xêra xwendina Quranê heye. Tu Quranê bixwênê tu pê Xudan xêr dibê. Tu guhdarî bikê tu pê Xudan xêr dibê. Xwendina wê Quranê xêra wê tu hebe hediye bikê ji miryar Allah Teala înşallah digihênê wa. Lê ya muhîm ya ferz gaya Quranê ku Allah Teala Quran şiyandiye deqene bibê anayasa. Bibê qanûn, bibê nîzam. Ê ka? Quran di kîjan dewletê de bûa anayasa? Di yek dewletê de ne anayasa ye. Ti dewletê Rojhilata Navîn de Quran ne anayasa dewletê ye. Pêmû gelê temaşevanan. Ya wana ku di nava bajêr de ez ê mînakekê ornekê bênim. Ku niha di nava bajarekî de komek însan Lev bigihê hev, welo pêncih sed însan ne zehf jî ha, duh însan, 15 însan, 20 însan mitîngekê, civînekê li dar bixin û di wê civînê de heqaretê li dewletê bikin, beyreqa dewletê li bin piya de biperçiqînin, agir pê ve bikin, heqaretê lê bikin. Ew dewlet bi eskerê xwe ve, polîsê xwe ve, bi hakimê xwe ve, mehkemeyê xwe ve, bi sawciyê xwe ve. Wê ew dewlet wê qebûl bike ji wî koma însana re. Ê ka biceribênin û biceribênin. Siba duh, 15, 20 însan bila li bigihê hev di nîvê bajêr de ya û hema tiştekî wilo sivik di eleyhiyê dewletê de bikin. Kabê ma dewlet di eynî deqê de esker û polîsê xwe wê şênê ser serê wan koma însane an na. Wê dewlet qebûl bike. Got di nava axa wê de di nîvê bajêr de meydanî ji dewletê re were xwendin. Heqaret li wê dewletê û serok û mezin û esker û polîsê wê û beyreqa wê û qanûna werê kirin. Wê dewlet qebûl bike? Yaw ti dewlet vî tiştî qebûl nake. Û ew dewlet jî însanekî weke we ye newlo. Lê em însan radibin di meydana de, di televîzyona de, li derve, li sikakê, li cehdê tiştê ku Allah Teala heram kiriya eşkere eşkere em dikin. Yaw Allah Teala rûtbûn û tazîbûn, çîplaqbûn yasax kiriya. Tu dimêzênê pîrekê mislimana ji berê ve rût û tazî bi cilê şevê, bi wa tayt û mayta, bi wa cilê tengik derdikevine derve. Yaw we meydan resmen meydanê ji Xwedê re dixwînin. Tişta ku Allah Teala yasax kiriya Derdikevin eşkere weke meydanê ji Allah Teala re dixwînin. Ya deka derkeve meydanê ji dewletê re bixwîne, heqaretê li dewletê bike. Vîma dewlet di eynî deqê de wê serê te perçiqênê an na? Wê ordiya xwe esker û polîsa ser serê te de şênê an na? Li wa düğün salonî ya, li wa govend û reqsa zilam û Pîrek di nav hev de direqisin û govendê dikin, wanê tembûrvan û kemaçevan û çalgicî û daholcî û zirnecî wê ênne wê dirê wa kilamê fehş û çepel wê bêjê û jina xwe kur keça xwe wê ênê wê dirê bûka xwe û jina xwe keça xwe wê xemilê nîvtazî û nîvrûtî wê ênê ji pêr waqa zilama va Wê bileyzênê û bidê canliyayînê û bikê vîdeo da û dunya alem wê wana temaşe bikin û ne xema wî ya. Ya resmen hûn meydanê ji Allah Teala re dixwînin. Ew îçkî fabrîqê îçkiyê, dikanê îçkiyê bîrayê ê tekelê li ser devê rêyana li bajarana eşkere eşkere îçkiyê difiroşin. Ê yaw yanî tu dibê em ê vî tiştî bikin û wê ji me re mênê. Allah Teala qebûl nake. Allah Teala sebûr e, bêhna wî ferah e, zû bi zû tiştekî nake lê gava kir ew ê belake pêsî dî wê bişêne. Fêm bû gelê temaşevanan. Zina eşkere eşkere ye yaw. A wê rojê yekî ji wayê meşhûr got zilama xwe weke pîreka dike, zilama xwe weke pîreka dike, çûbû ser qenaleke televîzyonê, pîreka spîker ew jî nîvtazî ji wî zilamî re dibêje dibê ma ew bi xwe zilam a, dibê ma sevgiliyê te erkek sevgilîn var mî? Dibê ma î xweşik a, î zengîn a? Dibê erê. Rehet rehet ya weke ku ana yek bipirsê ma xaniyê te heye. Tê moje bipirsê ma xaniyê te heye, ma ereba te heye, ma telefona te heye, ma pezê te heye filan tiştê te heye nîne tê mo dipirsê. Ya weke ku tiştekî normal e dibê ma erkek sevgilî ji zilam dipirsê ya dibê ma erkek sevgiliyê te çi ye? Heye î xweşik e. Dibê ma î zengîn e a wilo rehet. Weke ana dibê ma xaniyê te heye tu bê erê wela xaniyê min heye. Ê çawa ye wela baş e qateke du qat in. Çend metreqare ye wela 150 metreqare ye. Hewşa wî heye nîne a wela hewşa wî wilo tê rehet normal e. Ev jî rehet rehet ew pîrek di wê televîzyonê de di wê canlı yayînê de rehet rehet ji wî zilamî dipirsê zilama lê bi zilamekî re Pîsîtiyê dike zilam û zilam dibê erkeka ji zilam dipirsê dibê erkek arkadaşın sevgilîn nabe sevgilîn dibê erkek sevgilîn dibê guzel mî dibê yaqişiqlî mî dibê zengîn mî jê dipirsê. Ew jî rehet arê cewabê didê. Derdiketin di va TikToka de bi milyona xelk wa taqîb dikin. Yaw tişta ku Allah Teala dibê fî pîs e û fehş e û çepel a. Çawa eşkere eşkere meydan li Allah were xwendin û êdî Allah Teala û êdî bihesênê, qebûl bike. Na, Allah qebûl nake. Lê muhletê didê ma. Allah Teala muhletê didê ma. Fêm bû? Gelî temaşevana ez destûrê ji we dixwazim deqekê xwe nedine ti alî. Bi ti derê ve neçin heta ez welim. Deqekê musade ji min re bikin. Deqekê. Bi ti derê ve neçin, li benda min bin heta ez welim. Gelî temaşevanan. Bila xêra we bê. Gelê temaşevan Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Baş e hinek hevalê me wela me gotibû xwe bi ti dera venedin lê hinek hevala wê xwe winda kirina. Ka bê hûn kû ve çûne. Gelê temaşevanan. Ya û li ser erda Allah Teala gava tu meydanê ji Allah re bixwînî weke ku Allah tune bê û te hereket bikê weke te herê şirketekê fabrîqekê û patronê wê şirketê nîne xweyiyê şirketê nîne Tu herê çiftlikekê, fabrîqekê, şirketekê weke ku xweyî tune, bêxweyî bê û li wê de hereket bike. Bi ser û dilê xwe. Yanî saeta ku tu bixwazê were, saeta tu bixwazê peydos bike, tu çi îşî bikê, tu çi nekê, tu çi saetê herê xwarinê bixwê, tu çi saetê rûnê, tu çawa bikê weke ku xweyî nîne. Şirketeke bêxweyî. Tu herê malekê Weke ku xweyê malê nîna û tu herê bidê devê dêrî, weke ku mal mala te bê û tu bi ser û dilê xwe bê. Çê nabê newlo. Tu herê malekê tu ne bi ser û dilê xwe yî. Tu herê şirketekê tu di wê şirketê de tu ne bi ser û dilê xwe yî. Newlo. Meze di malê de jinik dibê ma mêrê min kî ya? Dibê ma mêr kî ya? Got ez iznê ji mêrê xwe bixwazim ez filan tiştî bikim yan filan tiştî nekim. Heyra bila jinik bê izna mêrê xwe bila dernekeve bila neçe filan deverê bêhvan deverê. Ha dê ma ew kî ye? Bê ma qey ez jî ne însan im. Ma ez ê di bin emrê wî de bim ma ez kolê wî ma. Dê ma ez kolê mêrê xwe ma. Gava mêrê wê dibê filan cilê li xwe bike filan cilê li xwe neke mesela ev cileha ne li gorî îslamê vê li xwe neke. Yaw dibê Na wele kêfa min çi xwaze ez ê ez ê wilo bikim. A te nas nakim. Neçe filan deverê, here filan deverê tu çûyî bi iznê ji min bixwaze bê ma tu kî? Lê eynî pîrek got di malê de serokatî û mezinatiya mêrê xwe qebûl nake. Mezê mêrê wê ya. Helaliyê hebin, jin û mêrê hebin. Helaliyê hebin. Serokatiya mêrê xwe di mal de qebûl nake. Şeytan jê re dibê ma tu kole yî? Dibê bêje ma ne kolê te ma. Eynî jinik êdî li şirketekê sekretar a. Li maxazekê te dît li maxaza li luqunta te pîrek jî dişixulin. Ew pîrek îşçiyek a, garsoneke di luquntê de, di wê firinê de, di wê pastaxanê de, li wê yazîxanê, li wê maxazê, li wê dikanê pîrek îş dike. Patronê wê xwediyê marketê, xwediyê wê maxazê, wê şirketê, wê pastaxanê, wê luquntê dibê ma tu çima filan saetê tu nehatî? Got dereng mabê patron dibê filan tiştî bike filan tiştî neke. Xwe ji patronê xwe re nazik dike, nerm dike, xwe nefs biçûk dike, li ber wî patronî narabe, bê wela patronê min e midûr e. Yaw çima tu di mal de midûrtiya mêrê xwe tu qebûl nakî ku mêrê te midûrê te bê bê filan tiştî bike filan tiştî neke. Lê çima li daîrê, li yazîxanê, li dikanê, li şirketê çima tu midûrtiya mêrê xerîb, zilamê xerîb tu li xwe qebûl dikî? Ê ey jinikê. Koletiya mêrê xwe, ji xwe ne koletiya, tu koletiya mêrê xwe tu qebûl nakî, tu dibî ez koletiya mêrê xwe nakim. Yanî ne koletiya ku tu izn û destûrê jê bixwazî. Lê zilamekî xerîb tu çê şirketê duh zilamê wê dilê ê xwediyê îş in, tu di bin emrê wa de yî. Tu çawa ji wan re nerme nerme tu diştexilî, lê ku tu tê malê aydî tu dibî ez qebûl nakim. Mesela ma bi ne pîsîtî ye. Ma ne pîsîtî ye. Allah Teala rêveberî yanî yonetima malê kiriye destê mêrik de. Bê çawa ey jinik wextê ku tu li deverekê dişixulî. Mesela vanê ku li tekstîla ev keçikê ku ev pîrekê ku li tekstîla dişixulin. Yaw nabê serê sibeyê li şeşa li şeş û nîva werin mezin hê reşika. Ha vayê li Xelîla li gundê me Xelîla. Ez ê li ser gundê xwe bêjim. Hinek emele keçik hene diçine tekstîlê. Li Kerboranê li Midyatê tekstîl hene. Evan keçika diçine tekstîlê serê sibeyê li şeşa li şeş û nîva. Hê dinya reş e yanî hê li mêja sibehê dibê. Hê dinya reş e roj derneketiya. Serma bê, germ bê, berf bê, baran bê, firtone bê Mecbûr li şeş û nîva li vê dirê li serwîsê siwar dibin, wê herne wê şirketê, patronê wê dirê, midûrê wê dirê, ew formê ne bê kiyê werhasil ê ser serê îşçiya, dibê hûn mecbûr in halo bikin, halo nekin. Zilamekî xerîb emir li te dikê ey pîrekê, ey keçikê. Ser xatirê du quruş pere. Êvarî jî saet li şeşa tê, piştî eşayê. Ana havînî hingî li şeşa hê roj derketiya dinya ew dîsa normal e. Go mêrê te ji te re bê filan saetê şeşa here filan deverê neçe filan deverê ya tê bê mas kolê te ma. Ê vaye patronê tekstîlê, xwediyê tekstîlê heta êdî xwediyê tekstîlê jî ne li wir a yekî xerîb dikê midûr Ser serê îşçiya ew emir li we dike. De ey pîrekê, emrê wî zilamê xerîb li wê tekstîlê qebûl neke, tu çima qebûl dikî? Tu di malê de mezinatiya mêrê xwe tu qebûl nakî û mêrê te ye helaliyê te ye. Hûn helaliyê hev in, jin û mêrê hev in. Lê çima li wê tekstîlê, li wê yazîxanê, li wê pastexanê, li wê liquntê çima tu emrê wî li xwe qebûl dikî? Ê? Mezin şeytan çawa wilo jêre wî xweşik yê. Dibêne ez mecbûr im ew midûrê min e pera dê min. Ê mêrê te jî mêrê te ya ew jî mecbûr e ferz e ku xwarina te rizqê te xwedîkirin nefeqê te stûyê mêr de ye. Allah Teala tu çiqa gotiye tu zengîn jî bê tu ne mecbûrî ji kîsî xwe li xwe mesref bikê. Zilamê te wê li te mesref kê. Gotiye tu li malê rûna, guhdarê zaroka be li malê, dayika zarokê xwe ba, xatûna mala xwe ba, zilam wê ji derve li înşaatê li vir û dera dinê wê bişuxilê ênê bi ber destê te. Peymo. Gelî temaşevanê gelî xwişk û birayên hêja bi xêra xwe parve bikin û vî hesabê me yanî sayfa me ya Facebookê jî Mela Abdullah Kurdî Xelîl a bi xêra xwe taqîb bikin bişopênin bila xêra we bê. Belê. Em ê berdewam bikin çend ayete dî jî ji sûretê Rûm em ê bêjin înşellah. Qul sîrû fil arzî ya Muhammed ji wan re bêje bigerin ji xwe re. Ji va kafirê Mekkê re bêje ji xwe re bigerin ser wê erdê. Bigerin fenzurû mêzênin Keyfe kane aqîbetullezîne min qeblu Aqûbeta vayê berê va kafirê beriya wa aqûbeta wa bû çi me çi anî serê wa herin bibînin Kane ekseruhum muşrikîn zehfê wa muşrik bûn muşrik. Vêga kafir baweriya we bi Allah Teala heye. Muşrik baweriyê bi Allah Teala tênin lê şirîka jê re çêdikin. Yanî hebûna Allah Teala qebûl dikin ne got qebûl nakin. Ne got bê Allah tune ye. Ne got bê erd û asîman ji ber xwe ve çêbûye ne Allah Teala çêkiriye. Na, dibê Allah Teala erd û asîman çêkiriye. Lê belê şirîka jê re çêdikin, şirîk. Yanî heqê hakimiyetê, heqê yonetimê, heqê qanûnçêkirinê nadine Allah Teala, didine însan ne weke xwe. Neyse Allah Allah Teala dibê zehfê wan muşrik bûn. Me çi anî serê wan? Herin bibînin, em ê wilo ê ne serê we jî ders û îbret bigirin. Di sûretê Yûsif de jî ayeta 106 de dibê wela yumînu ekseruhum billahi illa wehum muşrîkûn. Dibê zehfê însana îmanê bi Allah nayênin illa gotênin jî a muşrik in. Yanî muşrik in, muşrik, şirîka ji Allah re çêdikin. Ma însanê niha jî zehfê dinyayê nabê demokrasî yaw demokrasî şirk e, şirk. Îslam demokrasiyê qebûl nake. Demokrasî ne weke ku hûn zanin mana edalet, xweşî, wekhevî, heq, hiqûq na. Yaw ji xwe heq û hiqûq û edalet ji xwe di Îslamê de heye. Qey haşa Allah Teala edalet ji bîr kiriye di Qur'ana xwe de. Qey yanî Allah Teala bîra edaletê nabe? Allah Teala bîr nabe heq û hiqûq û edaletê di nav ebdê xwe de çêke. Êdî însanê rabin bîra edaletê bin. Yaw ku Allah Teala û Resûlê wî edaletê nebêjin, edaletê nekin naxwe wê kî dê edaletê bike? Demokrasî ne mana edalet a. Yaw ji xwe edalet di Îslamê de heye. Demokrasî mana wê çi ye? Hakimiyet ji millet re bê. Hakimiyet yanî qanûnçêkirin, egemenlik bê qeyd û şert ji millet re. Yaw Allah Teala vê qebûl nake yaw. Ayeta beriya niha me çi got? Allah Teala kesî di milkê xwe de nake şirîkê xwe. Hakimiyet bê qeyd û şert ji Allah re ye. Înil hukmu illa lillahi. Hakimiyet ne ji ti kesî re ye. Yanî qanûnçêkirin, qerardahin, ku qerara bidê, biryara bidê ev ne ji ti kesî re illa ji Allah Teala tenê re ye yaw. Ana kolekî te hebê. Tê wî kolê xwe kê şirîkê mal û milkê xwe û sermaya xwe. Ê, bila ew kolê te, ebdê te, şirîkê te mal û milkê te bê. Yaw tu nakê. Tu dibê de ka bila em şirîkê Allah Teala bin. Însan ne weke me em ê kine şirîkê Allah Teala di dinyayê de kine hakimiyetê kine heqê wî jî. Yaw çê nabê, çê nabê, çê nabê. Allah Teala qebûl nake. Hakimiyet di dinyaya Allah Teala de wê ji Allah Teala re bê. Kî vî heqî ji Allah bistênê bidê xwe ya bidê însan ne weke xwe ev zulma herî mezin dike. Ev şirk e, şirk zulma mezin e. Allah jê qebûl nake. Zehfê însana muşrik in. Îro zehfê dinyayê hema radibin rûdinin bê demokrasî. Yaw demokrasî demokrasî radibin rûdinin demokrasî radibin rûdinin demokrasî. Yaw demokrasî bi we benîşt û qajikê devê wa yaw. Yaw demokrasî îslam demokrasiyê qebûl nake yaw. Hakimiyet çê nabe ku ji millet re bê yaw. Hakimiyet ji Allah Teala re ji Allah Teala re ye yaw. Xwediyê erdê, kaînatê, erd û asîmanê xwe yê wê kî ya? Allah e. Ê naxwe bila hakimiyetî ji wî re bê. Anam têne mala te. Xwe yê malê kî? Tu wî yan em in? Xwediyê malê tu wî. Ê naxwe heqa rêveberî, yönetim, qural, qanûnê vê malê di destê te de bin. Çênavê got destê me mêhvana de bê. Em mêhvanê te ne. Em hezar jî werin, em hezar heb bibine mêvanê te, erê em ji te gelektir in, em hezar in tu yek î. Lê biryara te xwediyê malê, qerara te xwediyê malê ser ya me hemûarê ye. Em hezar mêvan in. Ê demokrasî dibê bila çoğunluq qerarê bidê. Çoğunluq, zehfî, piranî yaw ne zehfî. Got hemû bi yek carê yek qerarê bidin zidî qerara Allah Teala bê, Allah vê qebûl nake. Ne ji sedî zehf. Ana quralê demokrasiyê divê em ê seçimê kin. Nîvî bêhtir bê erê erê bê û bê no no. Yaw ne nîvî bêhtir got hemû bi yek carê qerarekê bidin zidî qerara Allah Teala bê em wê qerarê qebûl nakin. Nifûsa dinyayê çend milyar in? Mesela dibê nih milyar nifûsa dinyayê heye. Her nih milyar bi hev re hemû îtîfaqê bikin, hemû ha yekî tenê jî muxalif dernekeve. Her nih milyar însan ji yek salî heta sedsalî însanê ku heye qerarê bidin ku bê bila zina serbest bê yan yasaq bê. Allah Teala gotiye yasaq xwe nêzîk nekin. Lê ev dinya hemû got bê wela bila zina serbest bê çênabê got serbest bê. Heyra însanê dinyayê hemû wilo dixwazin wilo bixwazin jî çênabê. Îçkî, qumar bila serbest bê neh milyara hemûa bi hev re got bila serbest bê çênabê got serbest bê. Allah Teala gotiye yasaq. Rûtbûn û tazîbûn û çîplaqbûn serbest bê an yasaq bê. Neh milyar însana got serbest. Çê nabe em bê serbest. Lewra Allah Teala gotiye yasaq. Tişta ku Allah Teala yasaq kiribê çê nabe ku însan wê qerarê biguherîne. Çê nabe, çê nabe, çê nabe. Qanûnê Allah Teala têne hesabê we hûn ê qebûl kin. Nayê hesabê we, hûn qebûl nakin, hûn ê cezayê xwe li dinya û axiretê hûn ê kişin. Fêm bû? Weke tu çûyî malekê, quralê wê malê li hesabê te hat tê rûnê, li hesabê te nehat derkeve ji wê malê. Li hesabê te nehat qanûnê Allah Teala ev Quran li hesabê te nayê. Tamam ji erda Allah Teala derkeve. Ava Allah Teala nevexwe, taam û fêkî û vîtamîn û ne nexwe. Fêkiyê Allah Teala taam û fêkiyê wî nexwe. Ma tu karê? Tu nikarê. Ê naxwe tu mecbûr î. Tu mecbûr î qanûnê Allah Teala. Wekî ku tu mecbûr î ava Allah Teala yî, ê naxwe tu mecbûr î qanûnê wî. Ya ava Allah Teala nevexwe, ya ku te vexwar tu mecbûr î vê qanûnê bêne cih. Got bê ez nayên me cih, ê temam tê cezayê xwe li dinya û axiretê cehneme ye. Ebedî cehneme. Fêmû? Ya Muhammed feeqîm wecheke liddînil qeyyîm Berê xwe bida wî dînê rast. Dînê rast got dînê Îslamê de ye. Min qeblî en ye'tiye yewmun Berî got rojek werê got la meredde lehu min Allahî Ji teref Allah Teala ve veger vegera ji wê rojê nîne. Yewmeizin yesaddeûn Aha wê rojê wê bine firqe firqa wê hesabê xwe bibîne. Yanî behsa roja qiyametê dike. Hê ew roja qiyametê ku nehatî berê xwe bide wî dînê rast. Dînê heq ku çi ye qanûna Allah Teala ye. Men kefere fe aleyhi kufruhu Kesê ku kafir bibe kufra wî ji wî rê ye. Ew ê cezayê kufra xwe bîne. Yaw te got ez qebûl nakim. Ez vê qanûna Allah Teala, dînê Allah Teala ez qebûl nakim. Tamam. Kufra te, cezayê te ji te re ye. Te ê cezayê xwe bînî. Cihê kafira cehenemê ye. Lê wemen amile salihan kesê ku emelê salih bike yanî îmanê bênê felî enfusihim yemhedûn ew ji xwe re haziriyê dikin. Ewana amadekariyê li cennetê ji xwe re dikin. Liyecziyellezîne amenû we amilû salîhatî min fezlihî Yê ku îman anîne û emelê salih kirine Allah Teala wê ji fezl û kerema xwe wê bidê we. Innehu la yuhibbul kafirîn Allah Teala hez kafira nake. Innehu la yuhibbul kafirîn Allah Teala hez kafira nake. Ya mezin Allah Teala di vaqa ayeta de dibê ez hez kafira nakim, ez rehma xwe li kafira nakim. Hê jî hinek cahilê me ehmeqê nezan dibê em misliman in lê dînê xwe tiştek fêm nekirina ya û dibê ma kafir jî ne ebdê Xwedê ne. Ya subhanallah em dibê çi tu dibê çi? Ma qey me gotiye kafir ne ebdê Xwedê ne. Tamam ebdê wî Allah Teala wa çêkiriya. Lê ebdîtiyê ji Allah Teala re nakin. Vê ma Allah ne Rabbê kafira jî ya. Ya subhanallah ma qey me gotiye ne Rabbê. Ê Allah Teala Rabbê heywana jî ya. Allah Teala Rabbê şeytana jî ya. Naxwe wê şeytana jî bê cenetê. Allah Teala Rabbê heywana ye. Naxwe wê heywana jî kê cenetê de. Allah Teala Rabbê stêrka ye. Stêrk. Wî stêrk çêkina. Naxwe wê stêrka jî roj û heyvê jî wê wê kê cenetê de. Allah Teala Rabbê cehnemê jî ya. Yanî xwediyê cehnemê ye. Naxwe wê Allah Teala cehnemê jî kê cenetê de. Ya hûn çi dibêjin ya hûn fêm nakin. Tamam Allah Teala Rabbê alemê hemî kê yanî xwediyê wa ye. Wî wa çêkiriya lê belê ev kafir qanûna wî qebûl nakin. Ê gava qanûna wî, pêxemberê wî, şerîeta wî, anayasa wî qebûl nekir, ê cezayê wî çi ye? Ê cezayê wî yê cehnemê bê. Wa min ayatî dî ji ayetên Allah Teala ya en yursîle riyaha go bayê dişênê ba Allah Teala bayê dişênê mubeşîrat bayê go mizgîniyê bidin yanî mizgîniya baranê rehma Allah Teala mizgîniyê didin we liyuzîqekum min rehmetihî û ji rehma xwe yanî wê baranê bo bidê zewqkirin we litecriyel fulku û gemî biherikin bi emrihî, bi emr û fermana Allah Teala. Yanî Allah Teala vî bayî dişênê, ba bayê mizgîniyê ya, ba bayê baranê ya, ba bayê ku gemî pê diherikin, pê diçin ser behrê. Welitebtegu min fezlihî û deqena win ji fezla Allah Teala, ji camêriya wî, rizqê wî, win ji xwe re Bixwazin tîcaretê bikin li ser behrê, Weleallekum teşkurûn, hêvî heye ku hûn şikrê Allah Teala bikin. Weleqed erselna min qeblike rusulen, Ya Muhammed wellahî me gelek resûl beriya te me şiyandin. Weleqed erselna min qeblike. Rusulen îla qewmihim, Beriya te me gelek resûl şiyandin ji qewmê wa re. Ji xwe ti miletekî bê resûl nemaye. We în min ummetin îlla xela fîha nezîr. We în min ummetin îlla xela fîha nezîr. Ti ummetek nemaye îlla nezîrek yanî hişyarvanek, pêxemberek ji wa re hatiye. Nezîr, Mane nezîr çi ya? Ê go wa bitirsênê bi rehma Allah Teala. Yanî wa bitirsênê ji ezabê cehnemê. Wezîfa pêxembera beşîr û nezîr. Her pêxember beşîr û nezîr wezîfa wî ya. Beşîr mana wê çi ya? Mizgîniyê didê ehlê îmanê mizgîniya cenetê dê wa. Nezîr kafira jî ditirsênê bi agirê cehnemê. Fêmû. Fecauhum bilbeyinat, Ew pêxember digel mucîza hatin ji qewmê xwe re. Lê belê pêxemberê xwe li virrê qulibandin, ew mucîze li virrê qulibandin. Îdî Allah Teala dibê fenteqemna, me heyf sitand mînellezîne ecremû, ewanê ku zulm kirine bûne kafir me heyfa xwe ji wan sitand yanî me wan bire hilakê bi sebeb ku pêxember li virrê qulibandina we kane heqqen aleyna nesrul mu'minîn û ji xwe heq e li ser me ku em alîkariya bawermenda bikin. Heq e li ser me ku em alîkariya bawermenda bikin. Fêmû gelê temaşevanan. Mesela Allah Teala di vir de behsa bayê kir. Go ba mizgîniyê didê. Ba gemiya diherikênê. Di ayeteke dinê de Allah Teala behsa bayê dikê dibê çi? Mesela mucîzeke Quranê ez ê ji we re bêjim. Allah Teala behsa bayê dikê dibê wa erselna riyahe lewaqiha. Wa erselna riyahe lewaqiha. Me ba şiyandiya ji bo avizkirinê avizkirin. Avizkirin. Hûn zanin çi ye? Te dibê ev heywaneha aviz e. Aviz. Dibê ev heywaneha aviz e yan stewr e. Bê wela aviz e. Yanî bi hemle. Yanî fitrîn. Yanî aşî ba dartewla avis dikin, avis dikin. Ba dexlê, geya, şînayiyê, dartewla, dara, geya, dexlê avis dikin, avis dikin. Ev jî mucîzeke Quranê ye. Ku ba newê dar fêkî nagirin. Ew genim şîn jî bibe simbil li tê de li pê genim tê de çênabin. Di nava geya de jî di nava dara de jî dara nêr heye dara mê heye. Nêr û mê. Nêr û mêyîtî ne di nava heywana û însana tenê de heye. Nêr û mê di nav geyaya de dara de jî nêr û mê heye. Îdî ev ba ev ba gotê dara, dartewla, geya, dexlê, şînayiyê, taam û fêkî, zîraet avis dike. Yanî fitrîn dike. Yanî aşîleme dike. Bi tirkî dibê aşîleme. Fêmû gelî temaşevana. Heta niha kesî nizanîbû heta ku Quranê behs nekiribû kesî nizanîbû ku ba dara afis dike. Niha va sala bi va cîhaz û mîhaza bi va bilgisayar û sinet û mineta fêm kirin ku ba dara afis dike. Yaw tiştê ku îro wek sineta, wek cîhaza, mîhaza we fêm kirî, Quran 1400 sal berê gotiya, Wa erselna riyahe lewaqiha, Me ba şiyandiye ji bo avizkirinê. Fêmû? Gelî temaşevana. Mezin mucîzeke dî jî ya Quranê. Behsa wî zarokê mal di ûrê dê de mal zarokê de tê dibê ayeta ewil dibê Îqra bismî rabbikellezî xeleq xeleqel însana mîn eleq însan ji eleqê çêkiriye eleq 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 hûn zanîn çi ye gelî temaşevanan mezina tilopek av çi rojî ew tilopek ava Ava bav di malzaroka dayikê de çi rojî tilopek av dimênê. Çi rojî. Piştî çi rojî dibê eleqe, eleqe yanî av û xwîn. Piştî çi rojî dibê qetek goşt weke luqmekê. Piştî çi rojî ew goşt dibê îskelet, dibê hestî, hestiyê însanî jê çêdibê. Û êdî Allah Teala goşt li wî hestî dike û êdî nava wî, rûviyê wî, kezeba wî, gurçikê wî, qelbê wî, mîda wî û êdî Allah Teala çav û dest û guh û filan û êdî çê dike. Medina eleqa dibê însan ji eleqê çêkiriya. Çima dibê eleqa? Eleqa mana bi derekê ve zeliqiya. Bi derekê ve wilo zeliqiya. Ew abûxwîn di malzaroka dayikê de bi bi dîwarê malzarokê ve bi bi dîwarê rehîmê ve malzarokê ve wilo a zeliqiya. Pê ve zeliqiya. Nego ew av û xwîn a wilo di nava malzarokê de wilo li hewayê ye li valayiyê ye na. A bi dîwarê malzarokê ve wilo zeliqiya. Zeliqiya. Quranê 1400 sal berê behs kiriya gotiya ew av û xwîn a zeliqiya. Bi derekê ve wilo zeliqiya. Zetim kiriya. Hê nû va sala bi va ultrason û multrasona, tomografî, MR, bi va filîm û milîma hê ji nû tesbît kirin bi va bilgisayark û milgisayarka bi va ultrason û multrasona tesbît kirin got bê wela rast e ew xwîn û av bi bi malzarokê ve bi dîwarê malzarokê ve zeliqiya. Yaw tiştê got te bi ultrasonê îro te dîtî Tişta ku te bi temografî, magnografî, MR'ê te tesbît kiriya, 1400 sal berê temografî tune bû, ultrason nebû, ceyran nebû, filan filîm milîm tune bû, Quranê behs kiriya. Mêza bijî mucîzeke Quranê ya. Û hê bi hezara mucîzê wilo Quranê hene. Allahu lezî ew Allahê ku yursil riyah bayê dişênê fetusîru sehaben û ewra ta ji wê. Ew ba ew ba ewra ta ji wê. Û feyebsutuhu fissema li ezmana wî ewrî bela dike keyfe yeşa çilo bixwazê. Bi wî bayî berê wa ewra bidê ku dê didê wê dirê. Weyec'eluhu kisefen û wa dikê qeto qeto wa dikê qeto qeto. Feterel wedqa tu dibînê ku baran yexrucu min xîlalîhî ji nava wa ewra derdikeve. Feîza asabe bîhî men yeşau min îbadîhî wextê ku ew baran Hat bi ser kesê ku Allah Teala xwestî. Bê kîjan welat û gund û bajar xwest, Allah Teala bi sebeb bi ser wa ebdê xwe de wextê ku şiyan, îzahum yestebşîrûn, kêfxweş dibin. Allah Teala wextê ku wê baranê ji kê re bixwazê gava dişênê ji nav ebdê xwe ê ku bixwazê, kîjan ebdê xwe bixwazê baranê li ser wî welatê wî ebdî dişênê, te dît wê kêfxweş bin, keyfa wa li ciha. Ve în kanu min qeblî en yunezzele aleyhim û muheqeq beriya ku baran bi ser wa de were le mublisîn a ji rehma Allah Teala ji baranê bihêvî bûn. Ya digot baran nayê û baran nayê û nayê û nayê û nayê û nayê we hêviya xwe ji baranê qut kiribû ava êdî baran hat keyfa we çilo tê no hûn keyfxweş dibin. Meze niha li welatê Torê ev pêlek bû baran nedihat. Ava vî sê çar rojî vê heftiyê baran hat li welatê me. Li hêla alî Qiziltepa, Ceylan Pinarê, Wêran Şarê wa dira zehf nehatiya. Li alî Bismilê wa dira jî, li alî Diyarbekirê jî hindik hatiye bi qasî vir nehatiye em telefon dikin. Mezena nayê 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 em dê wele nayê. A gava tê îdem kêfxweş dibin. Newlo. Fenzur mêzêne ji xwe re îla eserî rehmetîllah ji xwe re li esera rehma Allah Teala mêzêne ji xwe re. Keyfe yuhyîl arza Allah Teala wê erdê çilo sax dike ba'de mewtîha piştî mirina vê erdê re piştî ku ev erd erdeke mirî bû mêze Allah Teala çawa sax kir. Inne zalika muheqeq ev ya ev Allahê wilo, ew Allahê ku karibe vê erda mirî sax bike, lemuhyil mewta, ew ê miriya jî sax bike. Ve huwe ala kulli şeyin qedîr. Allah Teala qewet û hêza wî li ser hemû tiştî heye. Erê wallah. Gelê temaşevana. Em vê ayetê jî bêjin bes in. Weleîn arsalna rîhen wellahî heger em bakî bişênin bayekî ku zerarê bidê dexlê û geya û şînayî û dartewla fer'ewhu musferren û êdî bimînin ku vaye dexlê wa dartewlê wa zer bûne hişk bûne lezellû min ba'dihî yekfurûn Piştî wê mêzê wê bine kafir wê nankoriyê bikin. Mêzena em dişênin got piştî wê re êdî em rabin bakî heger seqemekê bakî wilo seqemî bayekî cemidî sirrê seqemê bi ser wa de bişênin yan bayekî germ ser de bişênin tê wê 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 dexlê wa dartewla wê şewitênê. Bayê serma jî werê wa şewtênê û bayê germ jî werê wê şewtênê. Tey wê çi bikin? Wê bine kafir. Wê nankoriya ayetê Allah Teala bikin. A qismek însan ha hal wê ya. Fêmû? Gelî temaşevan mala we tev de ava Xwedê xêra û qebûlkê Xwedê ji we razî bê. Em ê li vê derê weşana xwe ya zindî em ê bi dawî bikin. Mala we tev de ava Xwedê xêra û qebûl kê. Bimîne di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me ya herî dawî ev a, hemd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye.